Belê dema baş be carek din hejmarek ji kes û karên yê dilgirtiyên yê Hêzên Sûriya Demokratîk li cem hikûmeta Sûriyê li vê derê li pêş rêveberiya bajarê Kobanî kom bûne û daxwaz dikin ku çarenûsa zarokên wan diyar bibe ji xwe li vê derê kes û karên yê dilgirtiyan bi rêveberiya bajarê Kobanî re hevdîtinek li dar xistin li gorî kes û karên wan dilgirtiyan ku rêveberiya bajarê Kobanî soz dabû wana ku hewl bide çarenûsa zarokê wan diyar bike ji xwe zêdetir ji pênc heyvin ku hejmarek ji dîlgirtiyên yê Hêzên Sûriya Demokratîk destê hikûmeta Sûriyê de ne. Dixwaza me mesirî zarê xwe bêle bikin zanibin. Zanibin kuştunî ku sax e ku mirî ye. Kete pêş mehan ya lî dêr hafirê dibi sefnan. Ji rê de digot hêsîr e. Ne xeberek ne tiştek. Em nehatine ba mudîr mentîqê dê kûte li erdê sîro me ser dê ye. Got nîvan yozî kin heta bine ji me re kê çi bikin. Mudîr mentîqa got ku ê dest min derkeve ez ji we re pêkem ez bê zorê me sax in mirî ne melûmateke ser zorê me medin ku sax in medin mirî ne jî hûn werin em veşêrin. Pêş me ne xeberê me ji wana tune ye. Em ne zanin sax in ne. Kurê min li Çelebê wenda bû 26 yekan. Em ne zanin sax in ne zanin mirî ye. Em dixwazin tiştekî ji wan fehm bikin. Em hatine cem mudîrê mentiqe em dixwazin bi me fehmkirin bidin ew sax e ew mirî ye. Ku mirî ye cenazeyê me ji me re bînin ku sax e jî em me re bî filan derê dê bes.